Belê bîneran li gor ezmûna me bo şopandina rewşa Iraqê bi taybetî piştî 2003an bi rojan e bi demijmêran nûçeyên me hebûn sebaretî rewşa ya Iraqê şewatî îdarekirina rewşê. Bêguman tu hikûmetek tu carekê piştî 2003an heta vê gavê îdarekê li Iraqê bi awayekî tendurist nehatike ku ev fiilen hikûmetek be an ku prosesa siyasî bi awayekî baş birêve biçe îtîr hawlatî hest bi dilniyayê bikin jê razî bin. Henî rewşa Iraqê bi vî awayî ye ji xwe piştî 2003an hûn dizanin çi rewşek bû. Em wê biçîne Bexda, rewşa Bexda bişopînîn bi taybetî ji nava Parlemanê Iraqê birêz Îbrahîm Mîranî parlemantar li Bexda digel me. Kak Îbrahîm dema te baş be. Êdî bêguman tu jî yekê ji parlemantarên Sinûrê Neynewa êdî xelkê Neynewa gileyî heye. Lê şûnde em ê behsa vê pirsê bikin. Niha pirsa germ ew e li Parlemanê Iraqê gel û şêwazê birêveçûna civînê çawa ye, rewş çawa ye? Dem baş berêz, spas. Rastî ev ke biryara hate dan ser kombûna komkirina 50 îmzaya 50 parlamentere ku ku celseyek bête dan piştî Teyarê Sedrî îstîqalê xwe dayîn ku hindek mesela parlamenterê dî ev ê yedegê di wan dihêne cihê wa proseseka siyasî ye dihête dihête danan ji ber hindê ku ev rûke celse dihête danîn. Belê ev civîn dihête encamdan gelo rêja yasayê wê temam bike? Exleb ez dibêjim ku ew ê ku hatîn heseb em ê dibînin parlamenter piraniya wa yê hazir in. Ez bawer dikim belê e dê dê birêve çitin ev rûke. Û tu di heman dem de parlamenterê Partiya Demokrata Kurdistanê jî gel û partî bi awayeke konkretî biryar daye ku di civîna îro de beşdar be. Xwe cenabê te dizanê her ji roja ewil de û heta evrûke eve çendîn heyve ku her asteng têne rêkê partî çi cara li gel hindê neboye ku prosesa siyasî li Iraqê bi rawestît an bîte sebeb sebebê rawestiyana prosesa siyasî li Iraqê bimeşitin çi çi hindek xale çi di berjewendiya wek Partî tenê de bitin çi di berjen hindek xal berjewendiya wê de bitin yan hindek xal ne bi dilê wê jî bitin, partî çi cara nebûye sebeb ku girifte ku prosesa siyasî li Iraqê bi rê ve neçitin, ji ber hindê jî ev rûke belê em wek kutla partî em dê beşdarî ken ev rûke Belê Kak Îbrahîm, Dadgeha Federalî jî serinca bo dibêje ku destnîşanekirina serkomarî, Bêguman ev e pêşêlkirina destûrî ye. Kewata di çarçovê ev guhartinên niha hene bi taybetî guhartina hevsengiya hêzê di nava parlemanê Iraqê de. Gelo pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê berevkî vediçe, alî çi dibêjin, pêkhatên nava parlemanî çi dibêjin? Carê ev e pêngava êkê ye. Pêngava êkê ku ev 73 parlemanter ne kêm in, reqemekî Mezin e ku dibêjin di qubba perlemanî de ev 73 yedek dihên xerîta siyasî dihête guherîn carê ev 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 celsa ev rûkeftinê bo hindê ye ku ev e sîd bixwin û bibine perlemanter piştî hingê xerîta siyasî dihête guherîn ev hemî layan careka dî li gelê ku durîn nexwarê û careka dî beref temamkirina prosesa siyasî bitin ew jî Destnîşankirina celseyekî bo damezrandina bo destnîşankirina serokê komarê û piştî hingê serokwezîran û û hikûmeta dahatî. Welê tu zanî ev prosesa li Iraqê proseseke herî bi zehmet e. Destnîşankirina serkomarê û şûnda destnîşankirina kesekê bo serokwezîriyê. Pêtirî heşt meh derbas dibin ser hilbijartinan der encam nebûne. Tu zanî hilbijartinên berwext jî bûn kewata prosesa siyasiya Iraqê tûşî îflîcî bû. Ji bo ku hilbijartin hatine encamdan. Gelo ev prosesa me tu dibêjî destnîşankirina kesekê bo serokkomar ew jî kesekê bo serokwezîran rast pêre proseseke bi sanahî ye vê carê? Tekîd heger sanahî ba heşt heyv heşt heyv nedikêşan û û ev heta noke nedima sanahî nîne belê pa ev roke wekî min bo cenabê te gotî ew. Rûyek hebû dê bêjin berê nûke kutla Sadrî di perlemanê de û tehalufeka siyane me me hebû, rûyeka siyasî hebû ku ku sera hindê Thilthê muetil jî layê dîtir hebû ku bûye girifte ev prose bi ser neket. Belê pa ev rûke xerîte hate guhorîn. Semaheta Sadrî biryar da û ku îstîqala xwe bidin. Ev rûke 73 kesê dî dên, di layê layê hindek layê dî dên carê prose pêngava êkê ev rûke heker sergirt û nîsab temam bû. Ev kese hatine cihêt wa perlemanterê berînoke vica rêniştinê dahatî dê ev danûstandine careka dî germ bîte ve û herêkê karo ya wî çi ye û çi bernameyê wî çi ye dê bi tekîd xwe hewl din ku Bi zîtirîn wext proseya siyasî Belê tê gotin ev kandîde jî li El Nasibê li ber derê parlemanî ne ji bo ku sînda yasayê bixwin. Berhal Kak Îbrahîm cenabê te jî kê bêguman parlemantarî li sinûrê parêzgeha Neynawa. Xelkê parêzgeha Neynawa gileyî hene dibêjin parlemantarên me nûnerên me li vir sozên soz dabûne me gelek soz lê piştî çûna parlemanê Iraqê wekû pêwîst ew çavdêriya rewşa me nakin em perîşanîn tu zanî jî Parêzgeha Neynawa çi bi serî hatiye, bi taybetî jî piştî 2014 serinca te bo vî xelkî bersiva te bi wan. Ev e rastiyek e. Heku tu bêye heqîqetê ew bû ku hindek Parlamentarê ku ev rike ser parêzgeha Neynewa hesaba gelekî bi germî çûn çimku gelek karî sate bi serê Neynewa ya hatî û gelek nexweşî ya dîtî û bi germî çûne prosesa siyasî û ya ji min ve ku ez nisbet wek êk ji xelkê Neynewa ez hatibûm bi germî û min hindek proje û hindek Rûyek min hebû ku ez waqi'ê Neynewa bişêm bigorim. Her destpêkê de min di bangeşê de min gotibû ez dê ez dê tecriba Kurdistanê di avakirinê de û di û di îmnayê de û di Eko dibêjin pêkvejiyanê ve teayîş silmî ve ez dê veguhezim bo bo Neynewa û înşallah dê dest bi avakirinê ken. Belê pa Neynewa ne dîr e ji Iraqê. Neynewa jî parêzgeheke ji Iraqê wekî cenabê hewa dizanit û hemî dizanin proses hemî gelek asteng û rêkeft heta nûke çi pêngavê heko dibêjin wek pêdivî nehatiye avêtin nek Neynewa bi tenê belku hemî Hemî Iraqê ev girifte hemî li hemî Iraqê ye û ev dîrbûne an texîrbûne an jî gêrokirine li ser astê hemî Iraqê ye nek tenê Neynewa ye. Belê. Belê spas birêz Îbrahîm Mîranî parlamentar yê Iraqê li Bexda. Gelek spas kak Îbrahîm.